Vê bûyerê dişopîne. Gelek cara daxuyanî belav kirin, herî dawî jî xwepêşandan jî derketin da ku van bûyeran red bikin û şermezar bikin. Da ku berfirehî li ser vê mijarê bisekinin, niha bi awayekî zindî di riya Skypeê re rêzdar, mamoste û her wiha koçber jî Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê bi awayekî zindî bi me re ye. Belê dema te xweş be rêzdar Mihemed, gelek spas te dema xwe veqetand û tu tevlî bernameya me bû. Dema te û hemû temaşevanên Rojava TV jî baş be. Belê gelek spas rêzdar Mihemed. Em ji wê yekê dest pê bikin. Yanî di vê demê de bûyereke herî dawî êşeke em me bi nav kir. Got êşeke zêde bû li ser êşên koçberên Serêkaniyê. Tu dikare bêtir berfirehî çi diqewime li Serêkaniyê got niha ev redkirin û şermezarkirin çêbû bi çi awayî destê xwe datînin ser mal û milkê xwe milkê we kerem bikin. Belê dema te û hemû temaşevanên Rojava TV jî baş be mamoste Aras. Ji xwe di nav berfirehî de te behsa mijara dagirkirina Serêkaniyê ji 2019 heta roja îro Bê navber dewleta Tirkiyê û komên çekdar yên bi ser wê ve bi rengekî pir dijwar, bi rengekî pir hovane kiryarên kuştin, talanî, xerabkirin, herî dawiyê jî pîlanek ji wan pîlanên ku xistine bernameyê xwe de guhertina demografî ya li vê herêmê ye ku dixwazin pêk bînin. Rewşa Serê Kanî di van demê dawiyê de rastî jî ji her pênc salên ku derbas bû zêdetir diêşe, zêdetir zor û zehmetiyan dibîne. Ev e jî ku pîlaneke dewleta Tirkiyê û komên çekdar yên ku bi wê ve Yên ku bi ser wan ve têne hesibandin jî bi alîkariya hikûmeta Sûrî ya demkî bixabin ku em vê yekê jî dibêjine. Îro ro pîlanekî wan pir qirêj heye. Beriya pênc rojan civînek ji bo êlên ereban çêkirin li herêmên Serêkanî. Ew eşîrên ku li wê rekê jî bi cî bûne yên ne Serêkaniyê ne, bi xwe ji Dêrezorê ne, bi xwe ji Reqayê ne, bi xwe ji herêmên din ê ne. Ku di nava wan de jî beşek ji em bêjin erebên hewldor ê Iraqê ne jî kom wan kom kirin û ji wan hate xwestin ku erd û mal û milkên Kurdan bikirin, diriya têkiliyan bi wan re, diriya telefona re bibêjin em dixwazin erdê we bikirin, malê we bikirin, hêviyên wan ji bo serê kaniyê qut bikin ji bo ku bigihên armancekî xwe. Rastî jî di nava wan civata ku hatibû lidarxistin ti encamekî were 100% bi ser neket lê vê gava ku wan xwestin bidin meşandin Me jî li gor ku em dişopînin weke Komîta Koçberê Serêkanî weke ku bi xwe em koçber in jî gelek em bêjin telefon ji bo xelkê me yê Serêkaniyê hatin ji nava bajarê Serêkaniyê xwestine ku erdên wan bikirin bo bihayê gelekî mezin yanî eger nirxê qîmeta erdekî ji wê kêmtir be ew zêdetir didin ev yek dide diyarkirin ku nirxê û bihabûna wê yekê dewleta Tirkiyê dixwaze pera bide ji bo ku bikaribe 100% guhertina demografî li vê herêmê pêk bîne û bibêje ji raya giştî re bide diyarkirin ku ev bajar ji Kurdan gelekî rêjeya wê kêm e. Tişta di vir de ez dixwazim bêjim Mamoste Aras ji bo te û temaşevanan kesên ku pêwendî bi wan re hatin kirin jî piranî Kurd in. Yanî piranî xelkên cotkarên Kurd in, yên mal û milkê Kurdan e. Bi wan re pêwendî hatiye kirine û ji wan hatiye xwestine ku Erd û mal û milkê xwe bifiroşin, ew jî amade ne ku qîmetê çiqasî bixwazin wê zêdetir jî bidine. Ev yek ji wan pîlanên hanê ku ane li serê kaniyê tên kirin. Di heman demê de hêza ewlekariya hundirîn ku xwestin ava bikin jî di nav ragihandinên xwe de behsa 300 kesî kirin. Weke ku me şopand, weke komîteyê ku me şopand jî û li gorî lêpirsîna me ji 300 kesî tenê 50 kes xelkê serê kaniyê ne. Ew 250 kesên ku li wê rekê navê xwe tomar kirine. Bi xwe ji deverên cuda hatine, bi xwe ji ne ji serê kaniyê ne û ew jî dixwazin ji raya giştî re bidin diyarkirin ku ev hêza ewlekariyê ya hundir serê kanê ji xelkê serê kaniyê ne. Û yek ji wan bernameyên ku xistin pêşiya xwe de di vê meha tebax û meha Eylûnê de mixtarên ku ji aliyê wan hatine avakirin, yanî mixtarên gundan ku hatine avakirin ji niştecihên wan gundan xwestin ku nifûsê xwe, nasnameyê xwe bînin ji bo ku hinekî guhertin ango bi erebî jî tedîlata têxine. Ew tedîlatê ku xistine çi ye? Mekana îqamê, cih û dîroka ji dayikbûnê xistin serê kaniyê ji bo ku bibêjin ev malbat, ev kes bi xwe ji niştecihê serê kaniyê ye, bi sedan sal li serê kanî dijî bûye. Lê em wekî xelkê serê kanî rastî jî em hevdu nas dikin û em dizanin kî xwedî kîjan bajarî ye, kîjan gundî ye. Piraniya xelkên ku îro li serê kaniyê niştecih yên bi cî bûne, bajar dagir kirine, ew bi pîlanekî dewleta Tirkiyê ye. Her herî dawiyê jî weke agahîkî herî dawî gihişte dest me gelek malbatên. Çetan dixwazin ji Serê Kaniyê derkevin, weke kesên ji Idlibê derkevin, kesên ji Humsê derkevin, lê dewleta Tirkiyê rê nade wan, li beramberî wê perayan dide wan ji bo ku di cihê xwe de bimînin, wekî fonekî mehane wê ji wan re bê veqetandin, tenê ew kesane ji Serê Kaniyê dernekevin, di hindir Serê Kaniyê de bimînin. Belê Rêzdar Mihemed, weke me dît Komîteya Koçberên Serê Kaniyê her wiha em bêjin di riya were û her wiha gelên Serê Kaniyê, koçberên Serê Kaniyê heger li hundirê welat, ji dervê welat, Me dît çiqa xwepêşandan derketin, çiqa helwest derketin. Tu dikare behsa va xwepêşandana bike, helwestê wan bike? Yanî wedî jî di nava ragihandinê de hate parvekirin. Ji dema ku weke nûçe, weke agahî hatin parvekirin, weke ku têkiliyan em bêjin ev çekdaran ji bo xelkê Serêkanî hate pêkanîn. Xelkê Serêkanî yên koçberkirî 40 kampa Serêkaniyê dibe, 40 Waşokanî dibe, hetanî gelek xelkê mane li Qamişlonanê, ew jî planekê dikin ku xwepêşandanekî bêdengî li hemberî UN bidin lidarxistin. Ji bona ku vê yekê bidin diyarkirin, bibêjin em li hemberî kiryarên dewleta Tirkiyê yên ku li Serêkaniyê dixwaze guhertina demografî pêk bîne, em ê bêdeng nemînin. Rastî jî do li kampa Waşokanî xwepêşandanek hate derxistin, ji heft salî heta 70 salî bang kirin, gotin em dixwazin vegerin bajarê xwe, ev bajarê me ye, axa me ye, axa dayik û bavê me ye yanî mafê tu kesî tune ye ku guhertinekê li vê herêmê pêk bînin. Di heman demê de bêdengiya hikûmeta demkî a Sûriyê şermezar kirin ku îro ew hikûmeta hanê hate ser desthilatdariyê weke xelk hêviyekî pir mezin jê dikir ku weke xelkên koçber lê mixabin em îro dibînin ew jî bûye şirîkê dewleta Tirkiyê ya dagirkeriya herêma me û xwe li hemberî vê guhertina demografî bêdeng dimînin. Xelk li hemberî vê rastî jî em bibêjin hêrseke pir mezin nîşan dan çi li kampa Serêkanê çi li Waşokanî be bi temamî daketina xwepêşandana. Yanî rastî tişta ku îro li Serêkaniyê dibe dewleta Tirkiyê hemû zagonên navdewletî binpê kirine. Yanî şandeke hikûmeta Sûriyê hate Serêkaniyê di sê meha Îlûnê de dema ku derbas dibe ala Tirkiyê di nava orta bajarê Serêkaniyê de derbasî avahiya Meclisa Sivîlan dibe ala Tirkiyê li wê dekê ye, sûretên Ataturk in, sûretê Erdogan li wê dekê ne. Yanî qet ev hikûmeta demkî negotin ku ev alên li vê rekê çi dikin, çi ev ev ax axa Sûrî ye, axeke Rojavayê Kurdistanê ye. Çima ev al û sembolên Tirka hene? We temaşevanê me jî dîtin, weke xelk dîtin jî. Beriya çar rojan jî dibistanek hate vekirin li em bêjin dibistana li taxa Mehetê jî dibêjin dibistana Salim el Mir'î ew dibistan we dîtin yanî alê Tirkiyê ala ala em bêjin weke parêzgeha Urfê ye wek şaredariya Urfê ala wê jî kêlek wê bû û ala Sisiya jî ala em bêjin Pakistanî bûn yanî Pakistanî ji ber ku em bêjin Pakistan hatin çeksazkirina vê dibistanê kirin bi sê alan Dibistana Serê Kaniyê vekirin ku yek ala Sûrî jî di wir de ne beşdar bûye. Ji bo wî jî ev yek dide diyarkirine rastî jî xelkê Serê Kaniyê wê hêrsekî pir mezin û hêviyekî xwe pir mezin ji hikûmeta demkî qut kiriye. Yanî em dibînin ferq û cudabûna ev komên çekdar yê ku Serê Kaniyê dagir kirine û ev hikûmeta ku li Şamê bi cî bûye li ser kursiyê rûniştine jî ferqa wan tune ye û em ti hêvî jî ji wan nakin. Em ê bi hêza xwe, bi îrada xwe, bi rêveberiya xwe, bi şervanên xwe, Em ê bikaribin rastî jî li hemberî van pîlana dewleta Tirk û çeteyên wê bisekine. Baş e Mamosta Mihemed, yanî kêm zêde pêwendiyên di navbera Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û Şamê de heye. We hewldanê xwe kir, yanî ev rewşeke wilo felaket, karîsetek li ser gelên serê kaniyê de hatiye, rastî êşeke mezin e. We te pêwendî we bi Şamê re, di riya rêveberiya xwe ser re, heger we hewldanê xwe kirbin, we nameya xwe Şandibe Şamê red çi ye? Yanî ev jî girîng e. Tu dikarê tu agahîn di vî alî de tu me re parve bike kerem bike. Ana diyek ji bo vê mijarê yanî em wekî komîta koçberê serê kanî rasterast hevdîtinê me ji bo hikûmeta nû nehatiye kirine. Ji ber rastî jî hikûmeta nû heta niha we me yanî me wekî koçber nabînin yanî. Heta bîra weke ku em bêjin ev kampên ku hatine avakirin nas bikin, alîkariyê pêşkêş bikin, me nas nekirine. Me xwestiye yanî herî dawiyê mesela şandên rêveberiya xweser derin wê rekê hevdîtinan dikin. Tiştên ku li wê rekê mijarê sereke ku rêveberiya xweser her tim xistiye nîqaşê de ev e ku vegera koçberên ku bi darê zorê cih warê xwe koçber bûne û hûn jî dizanin, temaşevan jî dizanin ku yek ji bendên hevkirina xalên dehê Adarê. Yek ji benda şaşa ku vegera xelkê ku bi darê zorê koçber bûne çi Efrîn, Serê Kanî, Girê Spî be di vê bernama wan de dibe heba. Lê heta niha li gorî ku şandê derin Şamê û bi Şamê re rû dinin jî soz didin, dibêjin em ê vê mijarê bisekine, em ê hêzeke ewlekarî ava bikine, meclîsekî sivîl ava bikine. Lê gelo hêza ku wekî xelkê Serê Kaniyê dixwaze ava bike çawa ye, ne weke ku Şam difikire. Meclîsa ku em dixwazin ava bikin wekî xelkê Serê Kanî pêkhateyê wê ne weke ku Şam difikire. Yanî Şam dixwaze yek yek reng, yek sembol, yek ziman di wî bajarî me de hebe. Em ji vê yekê qebûl nakin. Em dibê Serê Kaniyê beriya dagirkirinê çawa hate rêvebirin, çawa meclis ji Kurdan, ji Ereban, ji Ermeniyan, ji Suryaniyan pêk dihat, dibe ev meclis careke din ê vegere bê hilbijartin, hêzeke ewlekarî asayîşa herêma Serê Kanî ji hemû xelkên wê be. Em qebûl nakin yanî kesên ku ji derve hatibin rêveberiya vê yekê bike. Yanî nameya me di riya Komîta Têkiliyên Derve yê Rêveberiya Xweser gihandin Şamê jî weke xelkê Serêkanî vê yekê qet qebûl nakin. Tişta ku em dixwazin şert û mercên me hene ji bo vegera Serêkanî. Hetanî yek çekdar, hetanî ev kom li Serêkaniyê bimînin wê tu vegerekî me tune be yanî. Û ji bo wê jî hikûmeta Şamê naxwaze yekser mijara Serêkaniyê têxe nîqaşê bi xelkên koçbere re rûne yanî. Belê gelek spas endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Rêzdar û Mamoste Mihemed Haco got agahiyên herî dawî derbarî got li bûyerên li serê kaniyê ya dagirker got tê qedandin me re parve kir. Gelek spas ji bo te Rêzdar Mihemed. Gelek spas ji bo we. Belê bînerên me em derbasî mijareke de bibin.